Bismillah. Navê Xwedê mezin û dilovan xwişk û birêt rêzdar silavêt Xwedê li ser hingû bin. Dayika min her gav şîreta li min diketin bêjîtin kurê min wextê tu siyar dibiye siyarê yekser bismillayê bike pêşî siyara xwe berde. Wextê diçe rêkê ji dua sefer bike dayê parastî bê. Ser vê çendê eve nihêniyeke yanî gelek cara tiştê bi serê min hatiye ez ê çûme rêkê. Yani min ê got yên de xilas bes Xwedê Teala ez ê parastîm gelek hadîsa û gelek rêdana ku çê bin. Eveş dîtina min bi hûndê vedigerîtin ku mirov siyar bîte siyarê destpêkê bismillahê biketin piştîngî ji dua sefer biketin û bêjîtin Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Subhane lezî sexxere lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn ve innâ ilâ rabbînâ lemunqelibûn. Piştîngî eve dua siyarbîna siyarê ye. Piştîngî dua sefer biketin Allahümme inna nes'eluke fi seferina hazel birra ve teqwa ve minel ameli ma tarda Allahümme hevin aleyna seferina haza ve tbi anna bu'deh Allahümme ente sahibu fi sefer vel halifetu fil ehl Allahümme inna na'udhu bike min u'athai sefer ve keabetil manzar ve su'el munqalebi fil mali vel ehli vel veled. Piştîngî wextê li seferê zivrî te ve, zivrî te bi cihê xwe, dê her van duaya bijî te ve û dîmahîkê jî dê bijîtin sê cara, Taîbûne, aîbûne, abîdûne lê Rabbîna hamîdûn. Xwedê Teala înşeallah dê mirovî parêzîtin çunkî ev e mirov dua li Xwedê Teala diket û dua sefer diketin.